Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ku îsanî bi Xwedê Teala re dorxibe, Xwedê Teala de'ê îsên qebûl dike. Yekî sehabî li vê qisetê em guhdarî kin vê hîkayeyê guhdarî kin gelê misilmanan. Yekî sehabî wê çaxê ku bi kafiran re dawî kir birê jinkekê kuşt. Kafira pê re dawî kirin birê wê jinkê kuşt. Wê jinkê jî bihîst. Hêja li bi kafiran re got ku kî bibîse ku filan kes hatê kuştine û cinazê wî ji min re wînin çi bixwaze ez e pê dim. Bes cinazê wî saxawî ji min re wînin ez bi kêfê xwe destê wî qut kim, nigê wî qut kim, canê wî qutim qutimî bikim heyfê xwe hînim. Wê qîskê werda got, Gawir e, îmana xwe pêxember tune bi Xwedê tune, werga dixwaze bi sehabiyekî bike. Sehabî jî bihîst dua kir got, Ya Rebbî, got heger ez şehîd çûm, mêlînin ku bi canî migin ya Rebbî, mêlînin ku bi canî migin ya Rebbî. Sehabî sadiq bû bi Xwedê Teala re. Got wextê şehîd çû, mir, bihîstin hineke kafir, ker mukafatê bistînne ji we jinkê, got em herin cinazê wî rakin bibine ji we jinkê re. Got çi tu çûnêkî Xwedê Tealan emir kir moz, moz ne şan ne dor cinazê wî re dizîvirin, nêlînin kesek nêzike cinazê wî bibe. Kê kir? Xwedê Tealan kir. Dî eskerê Xwedê Tealan in, Xwedê çito bixwaze kanê bike. Însanî ku bi Xwedê Tealan rê sadiq be, Xwedê Tealan bî îsên dike gelê misilman. Xwedê hinek moz şandin dor cinazê wî sehabî re dizîvira gelê misilmanan. Nehîşt kesek pêgê. Qemişî nebû. Got em xwe ragirin heta êvarê wê moz herne, em ê herin wî rakine. Wextê êvar jî bû, Xwedê Tealan baranek baran lê hat, ew sehabiya ew cinazê wî bi xwe re rakir û bir wê lê. Nehişt ku ewna bû sehabî gel. Çi mabênî vî û Xwedê Tealan de hebû? Ku heta Xwedê Tealan deîfî qebûl kir. Sidiq hebû gelê misilmanan. Bi Xwedê re dorxi bû. Ku însanî bi Xwedê Teala re dorxi be, Xwedê Teala îsên derdixe. Însanî bi Xwedê Teala re dorxi be, Xwedê Teala îsên derdixe. Fe ya Rabbî ti me qelbî me dorxi bike, ya Rabbî qelb me bi dest te de ne, dilê me bi dest te de ya Rabbî ti sebit bikî, qewim bikî ser îmanê û ser taeta te ya Rabbel Alemîn. Sebit bikî, qewim bikî ser îmanê û ser taeta te ya Rabbel Alemîn.